Radyo Denge Gölü, Denge Köyü Havvatya. شنوندگان uçan رادیو دنگ گلدن باش روی که مجدار 2023 چهارشنبه بروکسل ساعت 10 لامده 12 گودرن جمع نوچین سرسبه پیشکش بکندم دم آزادی رهبر آپویا Profesör Doktor Fatma Gökkuğut Birez Abdullah Öcalan tevgereke mezinle aştiye bike. Siyasetmedar rojnama van rewşenbîr û hunermend ji di nav de 78 kesan ji bo meseleya Kurd bi wawayeke demokratîk û aştiyane bê çareserkirin di 28 cotmeyê de levkom bûn û deklarasyona bi ser navê banga aştiye ragihandin. Di deklarasyonê de banga ji bo bidawîbûna têçda li ser Rêber Abdullah Öcalan û bi wawayeke demokratîk çareserkirina meseleya Kurd hat kirin. Ji îmzevanên deklarasyonê Profesör Doktor Fatma Gök deklarasyonê nirxan. Fatma Gök bilevkir ku meseleya Kurd ku hêjî ne hatiye çareserkirin bandorê li hemû gelan dike û got meseleya Kurd tenê ne meseleya Kurdistanê ye. Ev kengî bibe meseleya me em ê wê gavê garibin pêş ve biçin divê em hemû li ser vê meseleyê hûr bibin. Fatma Gök dest şan kir ku demokratîk bûyîna Tirkiye bi çareserkirina meseleya Kurdan pêkan ew got a rast me ev pêvajodî siyaseta Kurdan ji bo çareserkirina vê meseleyê û demokratîk bûyîna Tirkiye gelekê hewlda lêbelê hat astenkirin. Fatma Gök herî dawî diyar kir ku di çareserkirina Kurdistanê de aktorê herî gerîng Birêz Abdullah Öcalanê pêwîst e demildest azad be. KCK şoreşa Rojava ancak bi têkoşîn û berxwedana hevpar a gelan dikare were parastin. Hevserokatiya konsere ve bera KCK bi waneya yekê mijdarê roja cîhaniya Kobanê û di doyê mijdarê roja cîhaniya Rojava da xuyaniyek da. KCK ev roj li gelên herêm û cîhanê pîrozkir û balkişan ser şerê siyemîn ê cîhanê û da zanîn ev şer bi tevahî ji ber nakokiya serwerî û desthilatdariyê derketiye holê. KCK bi berfirehî balkişan ser têkoşîn û berxwedana Kobanê û bir kız heza raz alıp pişt Daişê desthilatdarî AKP MHP bû. Yê ku Daîş ji bo êrişî Kurdan Rojava êzidiyan û Kobanê bike seferber kir û hikûmeta AKP MHP bixwebû. Daîş bi zihniyeta desthilatdarî AKP MHP meşiya û li gorî polîtikên wê tevgeriya. Îro jî ya Daîş birê ve dibe AKP MHP'ye û hewl dide wê ji nû ve rake serlingan. Afrîn, Serêkanî û Girê Spî hatin dagirkirin û êrişên li dijî tevaya Rojava her gu diçe zêde dibin. Ev êriş îro jî dewam dikin. Dida xuyanê de da zanîn metirsiya li ser Rojava hêjî didome û wiha got şoreşa Rojava dibin gef û êrişa hêzên modernîteya kapitalîst ye. Dixwazin şoreşa Rojava tasfiye bikin, xwestek û têkoşîna jiyana azad a gelan bitepîsînin û tune bikin. Dewleta Tirk û desthilatdarî AKP MHP bi zihniyeta xwe ya li dijî Kurdan dixwaze şoreşa Rojava ji holê rake û qirkirina Kurdan pêk bîne. Hêzên pêdeng dimînin hevparî qirkirina li Rojava ne û nikarin ji vê berpirsyariyê birevin. KCK diyar kir ku şoreşa Rojava tene bi têkoşîn û berxwedana hevpar a gelan dikare were parastin. Weke ku tê dîtin hêzên serdest bi hev re di nava nakokî û şer de ne şerê cîhaniyê siyemîn di navbera hêzên modernîteya kapitalîst diqewime. Ev şer bi tevahî ji ber nakokiya serwerî û desthilatdariyê derketiye yekane riya pêşîgirtina li vê yekê ev ku gel û hemû hêzên demokratîk bi hestir bibin xwedî helwest bi hevgirtin û têkoşîna hevpar li ber xwe bidin. Hevserokatiya konsere ve bera KCK ve peyameda şert û merc hewce dike ku emrihê yekîtî hevgirtin û berxwedana li Kobanê pêşketiyê nûjen bikin berfirehtir û gêş bikin. Yekê mijdarê roja Kobanê ya cîhanê û di doyê mijdarê roja Rojava ya cîhanê divê bi vê hişmendî û berpirsyariya dîrokî bê pêşwazî kirin û pîroz kirin. Bi taybetî gelê Rojava Kurdistanê gelen rojhilata navîn û cîhanê jin, ciwan, sosyalîst hêzên demokratîk û herkesên li dijî mêtîngeriyê ne lazim e birhê berxwedan û hevgirtina Kobanê bi xurtî piştgiriyê bidin şoreşa Rojava.
TJK Banka Tevlibuna Çalakene ke mijdare kir TJK ji bu yeke mijdar roja Kobane da xuyanek de u bank le hemu Kurdan u dostên wan kir ku tevlî çalakyan bibin. TJK goş herekul Kobane dijî hovîtiya çeteyên Daişê hatî kirin weke rizgariya gelan hatiye dîtin û yeke mijdarê weke roja Kobane ya cîhanê hatiye îlan kirin. Ev serkeftin encama fikir û kedarê berapoye gelê Kobane û tevaya gelê Kurd jina Kurd ciwanên Kurd û gerlayên azadiyê bora xwe li vê serkeftinê dîrokê xistine. Rêbera Öcalan di hevdîtinên xwe de timî diyar dikir ku çi dibe bila bibe divê Kobane were parastin. Bi sedan jinan divê serkeftinê de li cem lehengên ku dîrok û her tin cih girtin û bêdawiya jiyana ku şer dike nîşana da divê îro em di çarçoya pêngava ji rêberapora azadî ji pirsgirêkira Kurd çareseriya siyasî de hêz û îradeya xwe nîşan bikin. Divê em bir hê Kobanê berxwedan û rêxistinbûna xwe têjî tê bişkînin û azadiya fîzîkî ya rêberapor çareseriya pirsgirêka Kurd mêsoger bikin. TJK bank li hemû gelê xwe û dostên wan bi taybetî bank li jinan û ciwanan kir ku têkoşînê geş bikin û tevlî çalakî û merasîmên ku bi mabesta Rojava Kobanê ya cîhanê yeke mijdarê werin pêkanîn bibin. Limin biçê êrişa Dewleta Tirk de du kes birîndar bûn ku yek ji wan zarok e. Derbarê êrişên Dewleta Tirk de ragihandina Meclisa Leşkeriya min biçê daxuyanî da li gorî daxuyaniyê balafirên şerên Dewleta Tirk Sûyekê cotmehê Ango duh gundê Toxar ê Bakurê min biçê topbaran kirin. Hem wextê bombabaranê Dewleta Tirk gundê Ewindadat ê Bakurê bajarê topbaran kiribûn. Di encama topbaranê de du kes birîndar bûn yek ji wan zarok e. Ragihandina Meclisa Leşkerî got her du gundên Dewleta Tirk êriş kir bi sivîlan dagirtîne dixwazin çavê gel bitirsînin û wan bidin koçber kirin. Hejmara nûya kovara xwebûnê derket. Hejmara 27 mîna kovara xwebûn ku ji aliyê jinên ciwaniyên Kurd yên li Ewropa ve tê weşandin di ser navê hêvî ji serkeftinê bi qîmetre hat weşandin. Di hejmara nûya kovara xwebûn nivîsên bi zimanên Kurdî, İngilîzî, Fransî û Almanî cih girtine. Nirxandinên Rêber Abdullah Öcalan û gotarên jinên ciwan engerilayan divê hejmarê de cih girtine. Rêveberiya kovara xwebûn derbarê naveroka hejmara 27 de agahî da û got Dewlet bi şerê taybet hêviya me dike armanc hewl dide me bike mirovên ku bêdawiya jiyanê nebîne her tim neyînî difikire û bê hêvî bihêle. Hewl dide mirovaniyê bide bawerkirin ku ji bilî vê jiyanê jiyanek din tune ye. Lê ew jî dizanin ku ji bo avakirina jiyana azad ya gelan pêwîstiya me bi hêvî heye. Hêvî xwedî hêzek mezine jiyana gerlayên li çayên azad jî vê rastiyê nîşane me dide. Ji ber vê yekê me hewl da ku bersivê bidin pirsên wekî em hêviya xwe ji ku digirin hêvî çi ye, çima mirov hewl didin hêviya me ji me dûr bixin bibersivînin. Di hejmara nû de hevpeyvînin bi jinên ciwan re jî li ser hêviyê cih digirin. Ji bo bîranina şehîd ve jîn ku heftê tabaqê de şehîd bûbû gotarek hatiye nivîsandin. Di heman demê de hevpeyvîna bi birayê şehîd Armanc Cemre re di kovarê de cih girtiye. Rêveberiya kovara xwebûnê destnîşan kirin ku 5 nivîs û nirxandina bi zimanê Kurdî, 3 nivîs û nirxandin bi zimanê Almanî, 2 nivîs û nirxandinin bi zimanê İngilîzî, 2 nivîs jî bi zimanê Fransî cih girtine. Di kovarê de helbesta hêvî jî hatiye weşandin. Xoreka ku Şaredariya İstanbulê ji hatayê rêşandiye bi mihane li gel nayê belav kirin. Artêja 6 Sibata 2023 li navçeyên Mereş, Bazarcık Elbistanê çêbû bandoreke giran li Hatayê jî kir. Li Hatayê bi 10,000 kesî jiyana xwe ji destan gelek ji birîndar bûn, bi 10,000 malba jî bê malman e. Desthilatariya KPMHP piştî ertejî dest bi hewldana betonkirinê kir. Lê îhaleyên hatine kirin teva nîvçoman e. Desthilatariya KPMHP hemû îhaledan hevpara YDA
ev hevpar dınava gelde veke hevpara çeteya pencan tenaskirin u hemu ihale hatayı girtine. Li çekiran nehoşgale devlete ya nave defne ku seruk komare Türk Erdoğan got mednava 6 rojide tamam kirji dınave de hemu karen beton kirine nivçomane. Leya Balkeş eveko alikariya xureke ya ku şaredariya İstanbul'e jihata reşan diye ligel nehatiye belakirin u li nehoşgane hatiye veşardın. Virüsa netevperesiye biçepa Türk rejiheye ji kadroyen peşengen yekiti Partiya Komünista Türkiye TKPB bu Partiya Şoreşeya Türkiye Mehmet Aytunç Altay pişti su yek salen girtige kırıklar tipa fehat haberdan ujare ferahivi Altay got le girtige hem rov nasnamaya xoya siyasi Parizin o xoya jibu der ve perverde diken jibu garibe tekoşina li der vere bibeyek derfeten her küçük jibu kartinin levma projeye tipa fe biserneketiye tısalin 1994 tekoşinli Kurdistan'a gerek bilind bu şoreşa Türkiye tevgera şoreşa Türkiye'de hemen astede bir peş ketibu de komple anav netevi u girtina lideri tekoşina azadiya Kurdistan'a ji evhelvesta xarab hatiye nişanda İro jemdibinin kulit Kurdistan'a revşen bir reveçun o stratejiya tekoşine guheriye u peşketiye li Türkiye ji tekoşin behtir paşketiye berpirsiyareme eveku empevajuyeke ahengi u hevriyi Bafrin Altay dest şankir ku brizgariya gelin Türkiye Kurdistan'a behevre giridaiye jibu veji ittifaqa tevgera şoreşker a Türkiye u tekoşina Kurdistan'a stratejike heze Türkiye'yi ve her timli sertifaqa tekoşina Kurdistan'a le basrarbın muhabın hezen çepyeni Türkiye erişeni ser rojava jinetitivete Çeptiya Türkiye ve virüsa netevperestiye ketiye dagirkeriya rojava jirezedi binen. Türkiye buye devletek dagirkerle serve raste nikaş nabe netevperesti virüseke geleki xurte virüsle her deveri digire u bandorlu çepkira jikiriye nabe ku çepkiriya Türkiye dagirkirna rojava kabul biken deveji dagirkirna Filistin'e behter dedici dagirkirna rojava tekoşine biken ditina dagirkeriya li Filistin'e une ditina dagirkeriya li Kurdistan'e duri